Û dûvra li tevayî beşê Kurdistan dervayî welat. Yanî divê hîn zêde bê geşkirin. Em va pirsgirêkê hîn wek pirsgirêkekî cidî û serekî bigirin dest. Çunku azadiya vî gelî bi vê de girêdayê. Min ev plana çong erdêkirinê ev bû wekî berdewama plana Şerq Islahat planî ye. Yanî dixwazin gelê me tune bikin. Ev qas xeter li ser gelê me heye. Ji xwe Rêber Apo ji vê dizanê ji bo vê tavîz nade û xwedan seknekî berxwedanêr û divê hemû gelê me, ciwanên Kurd, jinên Kurd, kedkarên Kurd, rewşenbîrên gelê Kurd hemû kes vê heqîqetê bibînin, hîn zêde çalakvanî pêş bixîn. Êra Radyoyê Dengî Gel e. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş gudarin hêja îro 26 Sibatê 2024 Duşeme li Brukselê saet 14 li Amedê jî saet 16 ye. Em ê nûçeyê vê dawiyê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Tecrîd gava yekem a faşîzma şerxwaz û mirinparêz e. Em ji bo demokrasî, aştî û biratiyê li dijî tecrîdê li ber xwe bidin. Ji bo rawestandina faşîzmê rêya tekane tekoşîna li dijî tecrîdê ye. Dê tecrîd têk biçe û jiyana azad bi ser bikeve. Bergudan nêja bi nûçeyên heştê adarê em dest bi nûçeyê xwe dikin. Halîde Turkoğlu got em ê bi dirûşma her dem berxwedan her dem azadî heştê adarê bi coşeke mezin pîroz bikin. Berdevka Meclîsa Jinan ya dem Partî Halîde Turkoğlu di civîna çapemeniyê de mijarên di rojevê de nirxandin. Bakişan ser tecrîda li Îmraliyê û got yek ji rojevên jinan şikandina tecrîd û çareseriya pirsgirêka Kurd e. Berdevka Meclîsa Jinan ya dem Partî Halîde li ser şîdeta li dijî jinan jî ev nirxandin kir. Tenê di 2023 de 315 jin hatin qetilkirin. Ji bo ev qetlîam bisekinin divê em li dijî şîdeta mêr-dewletê xwe rêxistin bikin û têkoşîna xwe xurtir bikin. Halîde li ser hilbijartinên xwe cihî jî rawestiya û got, Em ê li dijî xizanî, îstismara kedê, tundî û qirkirina jinan bi paradîgmaya azadiya jinê jiyaneke azad û wekhev ava bikin. Em li 500 cihan bi namzetên jin dikevin hilbijartinên xwe cihî. Em dibêjin hevserokatî xeta me ya xemrî ye. Em ê Li rêveberiyên xwecihî Peymana Stenbolê bixin meriyetê. Yek ji rojevên din a Halîde Turkoğlu jî ku li ser rawestiye çalakiyên heştê Adarê bû. Halîde got, Îsal jî em ê li hemû bajar û taxên xwe vê rojê bi coş pêşwazî bikin û em ê di duduyê Adarê de li Enqereyê hem ji bo heştê Adarê hem jî ji bo Gultan Kişanak dest bi xebatên hilbijartinê bikin. Yekê Adarê li Batmanê jinên di encama şideta mêr-dewletê de hatine qetilkirin wê bên bibîranîn. Em ê biçin serdana dayikên Nobeta Edaletê û 5 Adarê jî em ê bi jinên li Semsûrê re bêne gel hev. 8 Adarê li Amedê em ê bi beşdariya Hevserok Tulay Hatîmoğulları jî meş û mîtîngê li dar bixin. Di heman rojê de em ê ji Batman heta Şirnex, Colemêrg, ji Wanê heta Stenbolê, Mêrsîn û Îzmîrê li gelek navendan şahî û hevdîtinên jinan organîze bikin. Bi hêza em ji qadên 8 Adarê digirin em ê di li dora agirê Newrozê govenda azadiyê bigerînin û em bi vî rihî 31 Adarê Qeyûman bişînin û bi îradeya jinan demokrasiya xwe cihava bikin. Ez pêşiye 21 Sibatê Roja Zimanê Dayikê ya Cîhanî piroz dikim. Em soz didin ku em ê her tim têkoşîna zimanê xwe bikin. Em ê ji bo hemû zimanên vê erdîgariyê berxwedane mezin bikin. Ji bo zimanê kurdî em ê besekin bixebitin. Zimanê me rûmata me ye, dem dema zimanê kurdî ye, bijî zimanê dayikê. Endama TJA'yê Rojbîn Bor jî diyar kir ku jin ji bo li dijî tecrîdê gotina xwe bibêjin ew ê 8 Adarê li qadan bin. Tevgera Jinên Azad TJA 24 Sibatê de li Êlih û Îzmîrê starta 8 Adarê da. Li Wanê jî xebatên meşandin TJA amadekariyên xwe didomîne. Îro starta 8 Adarê wê were dayîn. Rojbîn Bor derbarê xebatên TJA'yê yên li Wanê de ji Jinnewsê re axivî. Rojbîn destnîşan kir ku di çarçova xebat û bernameyan de wê sîh wê sisiyê Adarê konvoya xemrî ava bikin û di çarê Adarê de jî ji girtiyan jin re qertan bişînin. Rojbîn got em ê bi awayekî hevdem bernameyan pêk bînin. Em ê li bajar tev li bername û konserên jinan ên di baskê çand û hunerê de tên kirin bibin. Heştê Adarê em ê li Parka Aştiya Musa Anter mîtînga jinê pêk bînin. Li pêş me hilbijartinên 31 Adarê jî hene. Ev deh sal in ku hema hema hemû şaredariyên bajarên me ji aliyê qeyûman ve hatine xesipkirin. Jin dixwazin kolan, tax û bajarên xwe bi rê ve bibin. Li aliyê din tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan her ku diçe giran dibe û girtî bi armanca şikandina tecrîdê û çareseriya pirsgirêka Kurd di grevê de ne. Nobeta Edaletê ya xizmên girtiyan jî didome em ê daxwaza girtiyan bi dengekî bilind bînin ziman. Rojbîn di dawî de hemû jin vexwendin çalakiyên 8 Adarê. Rêxistina TJA'yê jî li Sêrtê starta çalakiyên 8 Adarê da. Starta çalakiyan ji alî TJA Meclîsa Jinan ya Dem Partiyê bi hev re hate dayîn. Aktivîstên TJA namzetên Hevşaredariya Dem Partiyê yên Sêrtê Sofya Alagaş, Hevserokê Dem Partiyê Sêrtê Rewşan Arslan, Hevseroka Dem Partiya DBP ya Sêrtê Muazzez Bulga û gelek jin beşdar bûn. Hevseroka Dem Partiyê Rewşen Arslan metna daxuyaniyê xwend û got, Ferzkirina nokeriyê, bikaranîna tiryak û fuhûşê, êrîşa zayendî ya li dijî zarokan encama polîtîkayên şerê taybet e. Em vê zîhniyeta milîtarîst ku beden, ziman, çand, nasame bi kurtasî hebûna jinên Kurd dike hedef qebûl nakin. Her roj bi operasyonên siyasî, bi mekanîzmayên darazê jin tên girtin û zindanîkirin. Kiryarên faşîst, zayendperest ên li girtîgehan, polîtîkayên dijmirovî yên li hember girtiyên nexweş, şewitandina înfazan dewama polîtîkayên dewletê ye. Weke TJA em carek din destnîşan dikin ku em ê nasname û destkeftiyên xwe biparêzin. Li ser têkoşîna ji bo zimanê dayikê jî hate gotin, ziman û nasnameya me ya zikmakî bi polîtîkayên pişaftinê tên înkarkirin û hebûna me ya civakî tê tunekirin. Û bang li hemû beşên civakî bi taybetî jinên Kurd hate kirin ku ji bo ziman, çand, nasname û zimanê dayikê têkoşînake hevpar bikin, ji bo Kurdî bibe zimanê perwerdeyê û bê naskirin têkoşînê berfireh bikin. TJA'yê got ew ê têkoşîna ji bo siyaseta demokratîk jî bilind bikin û ev nirxandin kir. Em ê bi hêza guherîn û veguherîna jinê ya li qadên herêmî siyaseta demokratîk û jiyana wekhev ava bikin. Em bi biryar in îradeya jinê di hemû qadên jiyanê de xurt bikin û feraseta rêveberiya herêmî ya demokratîk bi hevserokatî û temsîliyeta wekhev civakî ava bikin. TJA'yê di dawiya daxuyaniya xwe de got, Muxatapê çareseriyê Rêber Apo ye û got, 8 Adarê de em carek din destnîşan dikin ku muxatabê sereke yê hemû pirsgirêkên civakî bi taybetî jî çareseriya demokratîk û aştiyane ya Abdullah Ocalan e. Divê di zûtirîn demê de hevdîtinên pêk bên. Paradîgmaya civaka demokratîk, ekolojîk û azadiya jinê ya ku Rêzdar Ocalan pêşxistiye di riya jiyana aştiyane û civaka demokratîk de pêngava herî girîng e. Yekane riya vê paradîgmayê jiyanî bike jî misogerkirina azadiya wî ya fîzîkî ya bê şert e. Çalakî bi dirûşman Jin Jiyan Azadî bi dawî bû. Li Rojavayê Kurdistanê jî çalakiyên heştadarê dest pê kirine. Îro jî çalakiyên cuda pêk hatin. Kongra Star ya navçeya Çilaxa li hola Navenda Çand û Hunerê semînerek li dar xist. Bi dehan şênî endamên saziyên sivîl ên navçeyê tev lê bûn. Di semînerê de endama Rêveberiya Kongra Star ya navçê Kerîma Mihemed axivî behsa têkoşîna jinan ya ji bo pêkanîna edaletê kir. Endama Koordînasyona Kongra Star ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê Hêvî Silêman jî behsa girîngiya Roja Jinan a Cîhanê di xurtkirina têkoşînê de kir, got Rêber Ocalan nêrîna jinan guhert û diyariyeke diyariyek da wan ku îdeolojiya rizgariya jinan pêş bixin. Hêvî destnîşan kir ku jinan roleke pêşeng di parastina destkeftiyên şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê de ji zîhneta tundraw û sordest de lîst û bi sedan jin di oxira wê de şehîd bûn û ji tevgerên jinan ên cîhanê re bûn mînak. Li navçeya Tirbê Spiyê jî ji rêveberiya dibistanan şahiyek li dar xist. Di şahiyê de bernameyên hunerî, çandî, şano ji aliyê xwendevaran ve hatin pêşkêşkirin. Şahî li dibistana Şehîd Warşîn pêk hat. Li rex berhemên xwendekaran Koma Şehîd Dilgeş ya Navenda Çand û Hunera Hêzil stran gotin û beşdaran xelkên govendê jî li ber gerandin. Li Dêra Zorê ji bo azadiya Rêber Apo îmze hatin komkirin. Xebatên komkirina îmzeyan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê li bajaroka Hecîn û Dêra Zorê didomin. Ji bo komkirina îmzeyan li Hecînê kon hate vedan. Di roja yekem de tevgera ciwanên şoreşger, şêx û rûspiyên êlên Êlan û gelek kes îmze dan. Berdevkê Meclîsa Êlan a El Bû Kemalê Seleh El Selman got, Lazim e rêxistinên mafê mirovan tev destwerdanê bikin da ku tecrîd bi dawî bibe û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêk were. Hevserokê Komîteya Xebatên Xizmetguzariyê ya Herêma Şerqiye Xelîl El Hindawî jî got, Gotina me û daxwaza me yek e, Ew jî bidawîkirina tecrîdê û bidestxistina azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Hevserokê Meclîsa Gel ya Bajarokê Hecînê Saîr El Rebiyê agahî da ku wê pêngava komkirina îmzeyan dewam bike û çav li rê ye hemle heta 15 rojan li rojhilatê Kantona Dêrazorê bidome. Alekos Mihalîdîs li ser Rêber Apo gotarek nivîsî. Rojnamevan û nivîskarê rojnameya Fîl Fîlefros Alekos Mihalîdîs li ser Rêber Apo nivîs nivîsî û ew wekî rêberekî global pênase kir. Nivîs û nirxandina Alekos Mihalîdîs wiha ye, Rêberê gelê Kurd li Tirkiyeyê tecrîd kiriye, berhemên wî bi 25 zimanan hatine wergerandin, ez cih didim wî rêberê ku 25 sal in tecrîd kiriye. Abdullah Öcalan dibêje, Komploya navneteweyî planek e ku ji salên 1970 ve hatiye amadekirin. Min wekî hêmaneke ne li bendê bûm, lê diyar bû di salên 1970 de hatibû amadekirin. Yan ez ê bibûma leşkerekî ku biya wan dikim yan jî ez ê bihatama berterefkirin. Taybetmendiya min ne guncaw bû ku bibim leşkerekî sîstemê, lewma tê fêmkirin ku bê çima xwestin min berteref bikin. Destpêka salên 1980 de du hêzên hegemon ên sîstema fînans kapîtalê, Amerîka û Îngilîstan, û Reagan û Thatcher serkêşî jê re dikirin, bi êrîşên li ser Nîkaragua û Falklandê pêla terorê dan destpêkirin. Li Pakistan û Tirkiyê jî desthilatdariya her du darbeyan alîkarên wan ên herî nêz bûn. Amerîka Latîn bi giştî hatibû terorîzekirin, hevkariya biçekbûnê ku bi şerê stêrkan hate deyomkirin, Rûsya ji bo hêza hegemonîk li Çînê, reformên Deng Xiaoping tawîzên ji bo sîstemê bûn. Dawî li şerê rizgariya neteweyî û tawîzên bi dewleta aramiyê hate anîn û li her qadê bayê terorê yê serdema fînansê hate bilindkirin. Clinton ev yek bi polîtîkayên hîn nerm lê bi bandor meşand. Tenê Rojhilata Navîn mabû ku hîn bi temamî nehatibû fetehkirin. Ew jî kirin nava pirsgirêkan. Teror, radîkalîzm û şaristanî anîn pêşberî hev. Şerê Cîhanê Yekemîn bi vî rengî neqediyabû. Darbe, raperîn, şerê navxweyî, gerîla nîşaneyên vê rewşê neqediyayî bûn. Du şerên cîhanê yên serdema pişesaziyê di nava xwe de ji bilî şerê çînî bi şerê rizgariya neteweyî têr û tijî qewimî bû. Fînans kapîtal jî bi civakê hemû civak veguherandibû şerê desthilatdariyê, yekdestiya şaredariyê ya herî dawî bû û bi windakirina Rojhilata Navîn bi temamî dikaribû biketa nava kaosê. Şensê sîstemê bi giranî bi pêşketinên li herêmê ve hatibû girêdan. Ji ber vê yekê jî ji ber mercên xwe yên xweser ên diqewimî jî şerê cîhanê yê sêyemîn bû. Niha hîn baştir tê fêmkirin ez li zincîrê xistim. Xwedayên pereyan bûn. Ev çêlikê xwedayê biçûk ê di kurahiya dîrokê de hêdî hêdî mezin bû û bi pere bû. Bi serdema kapîtalîst re derketibû holê. Qral li erdê hatin kaşkirin, serê wan hate jêkirin, dema herî bi xwîn a mirovahiyê heta dawiyê hate talankirin. Ser erdê û bin erdê hatin qirêjkirin, bi rastî jî mirov û zindiyên bêhejmar hatin tunekirin. Xwedabûna. Pere ji rastiyê hîn dijwartir bû. Eger min ev sîstema kujer hinekî vegotiba, eşkere kiriba kêfxweş im. Spinoza gotibû wate azadî ye. Ez jî bawer dikim ku ji bilî wê azadî nîne. Azadbûna min a bi qasî fêmkirinê hêza min a herî xurt a ji bo jiyanê ye. Li navçeya Til Temirê ya Kantona Cizîrê şehîd hatin bi bîranîn Meclîsa Malbatên Şehîdan ya navçeya Til Temirê. Merasîma bîranîna 111 cangorîn azadiyê yên mehên Mijdar, Kanûn, Çile û Sibatê li dar xist. Merasîm bi deqeya rêzgirtinê dest pê kir. Endamê Meclîsa Malbatên Şehîdan ya navçeya Mihemed Eliyat bal kişand ser fedakariyên şehîdan Got, Ewlehî û aramiya herêmê berhemên keda şehîdan e. Mihemed banga xwedîderketina li nirxên şehîdan kir. Her wiha endama Meclîsa Malbatên Şehîdên Xabûr Nînewa Mûşe bang domandina xeta şehîdan kir. Di dawiya merasîmê de bi sînevîzyoneke wêneyên şehîdan hatin nîşandan. Li bajarê Reqa çar belavkarên madeyên hişbir hatin girtin. Li gorî daxuyaniyê Rêveberiya Giştî ya Têkoşîna li dijî Madeyên Hişbir ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi operasyoneke ku bîstê Sibata 2024 an li bajarê Reqa pêk anî çar belavkarên madeyên hişbir binçav kirin. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku 164 hezar hebên kaptagon li cem belavkaran hatine dîtin û hatine desteserkirin. Li gor daxuyaniyê di lêpirsînê de diyar bû ku kesên hatine binçavkirin heb ji bajarê Himsê dianîn herêmên me da ku derbasî derveyî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bikin. Dewleta Tirk li Efrînê kesek revand dest danî ser wesayîta wî jî. Dewleta Tirk ji sala 2018 an dema dagirkirina Efrînê û vir ve rejîma terorê didomîne li Efrîne ku revandina mirovan, desteserkirin, talan, îşkence û girtin bûne kiryarên rojane, rêxistina îstîxbarata ya Tirk MÎTê û hêzên wê yên paramîlîter Ebdo Şahanê 42 salî revandin. Saziya Çavdêriya Mafê Mirovan ya Sûriyê diyar kir ku Şahan ji mala xwe hatiye revandin û wesayîta wî jî hatiye desteserkirin. Li Hesekê pêngava çandina 500 daran hate destpêkirin. Desteya Çandinê ya Avdanê ya Kantona Cizîrê, Gerînendeya Daristanan û Şaredariya Gel ya bajarê Hesekê bi hevkariya rêxistinên civaka sivîl pêngava çandina 500 daran da destpêkirin. Pêngava çandina daran bi daxuyaniyê hate ragihandin. Daxuyanî li nêzî Pira Beyrûtî ya taxa Xiwêran ya bajarê Hesekê Ji aliyê Rêveberê Komeleya Civaka Ciwanên Sivîl Îdrîs Dawûd ve hate xwendin. Hate gotin, Li ser polîtîkayên qirkirina xwezayî ku ji dewleta Tirk a dagirker ve li herêma Mezopotamyayê têne kirin, hat gotin, Dewleta Tirk gelek bendav li ser çemê Dîcle û Firatê ava kirine. Dewleta Tirk herikîna xwezayî ya bi dehan şaxên her du çeman daye guhertin. Ji ber polîtîkayên qirkirina jîngehê ji derên avê zuwa bûne, pirrengiya keskahî û biyolojî tune bûne û herêm veguheriye çoleke zuwa. Dewleta Tirk bi riya qutkirina avê li ser milyon û nîv niştecihên Hesekê û kampên wê rasterast mirovan dike hedef. Hate gotin, em bang li Neteweyên Yekbûyî û desteyên wê hiqûqî û rêxistinên mirovî li hemberî siyasetên dewleta Tirk rabin û stasyona Elokê bixe bixe bin wesayîta wesiyeta Neteweyên Yekbûyî. Di dawiya daxuyaniyê de li ser destpêkirina pêngavê hate gotin, armanc ji vê pêngavê li hemberî qirkirina jîngehî ya ku Tirkiyeyê pêk tîne zêdekirina Qada Keskahiyê ye. Piştî xwendina daxuyaniyê beşdaran li cem Pira Beyrûtî û Rex Çemê Çeqçeqê dar çandin. Hikûmeta Rêveberiya Filistînê îstifaya xwe pêşkêşî Serokê Dewleta Filistînê Mehmûd Ebas kir. Serokwezîr Mihemed Îştiye ragihand ku Hikûmeta Rêveberiya Filistînê ya Şeriya Rojava ku dagir kiriye, roja Duşemê îstifaya xwe pêşkêşî Serokê Dewleta Filistînê Mehmûd Ebas kiriye. Îştiye di daxuyaniya ku li Ramallahê da de got, ev biryar bi geşedanên ku piştî êrîşên li dijî Xezayê û berfirehbûna şerê li Şeriya Rojava ya dagirkirî hatiye girtin. Ji dema şerê di navbera Îsraîl û Tevgera Îslamî ya Filistîn Hamasê de ku heftê Cotmehê de li Xezayê dest pê kir û vir ve gelek Filistînî li hemberî êrîşên Îsraîlê yên li ser Şerîda Xezayê û zêdebûna şideta li Şeriya Rojava ya dagirkirî Serokê Dewletê yê 88 salî Mehmûd Abbas ji ber bêhêziya wî rexne kirin. Ji şerê Hezîrana 2007 û vir ve rêveberiya Filistînê di navbera Hamasê. Ku Xezzeyê kontrol dike û Rêveberiya Filîstînê ya Mehmûd Abbas ê li Şerîa Rojava ya ji sala 1967 an ve di bin dagirkeriya Îsraîlê de ye, xwedî hêzeke bisînor e, hatiye parçekirin. Birazî Serokê Dîrokê yê Filîstînê Yasir Arafat Nasir El Kîdva hefteya borî di hevpeyvîneke xwe ya li gel AFP'ê de banga avakirina yekitiyê li serokên siyasî kiribû. Û nûçeya dawî traktoran riyên Brukselê dagir kirin. Îro serê sibehê nêzî 1000 traktor xwestin bikevin nava Brukselê. Hin ji traktoran ketin nava bajêr, hin jî ketine noqteyên cuda yên Brukselê. Cotkar ji destpêka sibatê û vir ve li dijî pirsgirêkên cotkariyê dijberiya xwe nîşan didin û li kolanên Brukselê ne rêxistina li pişt çalakiyên şermezarkirinê FGA jî diyar kir ku cotkarên Ewropî bi biryar in ku daxwazên xwe yên hatina wekhev û bihayên wekhev bi dest bixin. Çalakiya cotkaran a vê demê jî rastî civîna Konseya Wezîrên Çandinê ya Ewropa hat. Ji ber çalakiya cotkaran tunelên Reyr, Centre, Tevren, Senkantonex û Lua yên Brukselê hatin girtin, li ser traktoran pankarta bi nivîsa Çêlekê, çêlekê bidoşe ne cotkaran. Hatin daliqandin. Me nûçeyê saet çardan pêşkêş kirin. Xweşî dibînin.